Şev baş gelî hevalan, gelî biraderan, gelî keç û xortan, gelî dost û ehbab, nas û biyana tev de. Selavê xwe ji we re dişînim. Birayên delal di zemanê bihurî de weya zemanê kevin de ana tunin berê kole hebûn, ebd hebûn, dibirin mazatê çawa haşa ku ana heywana dibin difiroşin, wê çaxê bazara kola jî hebû, kola dibirin difirotin. Erge yekî ji xwe re kolekî bikiriya, dihanî mala xwe, mala xwe de xwedan dikir, ew kole şev û roj çi bixebitiya, seyîdê wî, mezinê wî ew pare digihîşte wî, ewî dixwar. Erge rojekê kole bigota ka min azad ke, azad dikir, bikira wê bikira ya jî bi şerta dihavêtin ber hev, tê hevqa pare bidî min, ez ê te azad kim. Gotinê bav û bapîra, gotinê pêşiyê me Kurd atasozî ku dibêjin, dibê agir girt mala derewîna kesî bawer nekir. Agir girt mala derewîna kesî bawer nekir. Mêrkê derewkir pirî ku derewa dike, êdî xelq jê bawer nake, rast be jî dibêjin ev ya derewa dike. Gelî biraderan! Derew her hal û kardeş xwe li her derê li ba Xwedê û li ba mexlûq û mirova jî kirê te û pîs e û ne baş e. Me berê jî got her gotinek bav û bapîr a, em ê serê hîkayekê bînin, hîkayê wî jî gere bi mane û bi îbret bin. Zilamik diçe bazara kola bala xwe didê kê xortekî zehf bejinzirav û delal û tîtalî nava milê wî pehn, çeplê wî dirêj û dirûvê xizmetkara dirûvê însanan baş jî didê kê ev însan însanekî zehf delal e feqet fiyeta xwe de jî pir kêm difiroşe. Mîna ana ku însanek bêje ez herim beranekî bikirim beran bi du milyon perê tirka be. Ê du milyon ne pere ye. Karik jî pê nayên. Ha beran îro bi bin 10 milyon re belkî tune van beranê mezin. Waya xwe conegakî bikire û fiyeta bizinê difiroşe. Zilamek hat balê got birayê delal çima tu vî kolê xwe wisa erzan difiroşî? Çima tu bê pere difiroşî? Got heyra pirî derewkir e derewkir. Pirî derewkir e ez jê aciz im ez divêm hema bira hinek bi fiyetek kêm jî bikirin ez ê bifiroşim. Evî zilama fetilî ser kole got hey malmîrato, hey malbavwêrano, ev tu çiqas derewkirî heta ku tu bi perekî pir kêm tê firotan? Got birayê delal ka ez çi derewa dikim, ez salê derew û nîvekê dikim. Salê derew û nîvek tenê dikim. Ana tu salê derew nîvekî dikî gorê gole min te kirî tevî wê derew nîva te ve jî ez ê te bikirim. Wa tu erzanî ez ê te bîn ji xwe re bixebitînim. Kirê anî malê. Lê belê vî koleyê pirî ku ji seyîdê xwe hez kir û di emrê wî de bû di emrê tu dî ana bi tirkî divên patron. Pirî ku di emrê wî de bû xebatek delal jê re dikir xweyî wî êdî ji bîr kir ku ev ya derewkir bû. Dike sala wî biqede, çûye meha 11, ev ya hê derewek jî nekiriye, xwe yê wî guhê xwe jê birî ku ev ebdê min însanek delal e, kol e, nexwe derew merew tune bû ji xwe wisa dikirin, guhê xwe jê birî û jê piştrast bû. Rojekê mezinê wî got, got kol e, got ha, got ez û van çend hevgiregirê bajêr em diherine filan nava filan baxî, filan bûstanî, em ê firavîna xwe li wira bixwin, Evay em çûne bi me re were ciyê me bi keys ke û here malê nanê me bîne. Baş e. Ehtiyacê me çi bûn bîne. Kola bi wan re çû nava wî baxî, nava wî bûstanê, vana rûniştin çayê xwe dane serê xwarina xwe wê indî dest pê bikin hindik maye çê bibe ev ya mezinê wî got here malê Kêmaniyê wan çi bûn guhere wî kêmaniyê me bîne. Mîna bêje rûn ji bîr kiriye erge xwê ji bîr kiriye guhere bîne. Ev ya çawa hate malê bi lepa bi desta bi ser çavê xwe xist bi kulma. Bi bi hutika bi toqata li xwe xwe zi wal min babo way li min re beno way çavê min birjin xwezî min te nas nekira seyîdê min tu çi zilamekî hey bû tu çi zilamekî merd bû tu çi zilamekî bi şeref bûy gelo qey min te nas nekira nedibû ma va wexta mirina te bû hay babo ha babo li xwe xist jinikê baz da got kole çi bûyî mal mîra got ka xanimê got ka çi bûyî xatûn got zilamê min li ber dîwar bûn û wê nanê xwe bixwane û dîwar hilweşiya bi ser wî û hevalî de hat tev bîna pelçiqîn mirin. Jinikê navê mirina mêrê xwe sa kir ew jî û tevî zarê wê bi lepa û bi kulma û li ser çavê xwe xistin çekê xwe çirandin ser çavê xwe dirandin porê xwe kaş kir nav malê bû hewar û fîxan û jinik derket ku berê xwe bide ciyê ku zilamê wê li wê dirê seyrangehê dikin. Kole pêşiya wî de beziya kole zû çû. Kole zû çû kole xwe giyan çawa giyat ba seyîdê xwe rabû hema bi tepa û lepa û li serê xwe û çavê xwe xist û û giriya hewar daxist û heylo heware heylo li min pepûkê li min ebdalê ji xêra mala Xwedê re min ew xatûn çavê serê xwe nedîte hewqa merd bû hewqa paqij bû hewqa cîna jê razî bûn. Ev ya got kuro çi bûyî mal mîrad kole çi bûyî goka çi bûyî ez çûm malê ku way xanê hilweşeye ser jina te û zarokê te tev de ketine binî hebik jê nemayê hemû mirine. Evî belengaza jî hema tevî hevalê xwe ji we rabûn wan jî li nava serê xwe xist û giriyan û berê xwe dan malê jinik û zarokê xwe jî ji mal derketin berê xwe dan bavê xwe ew jî giriyan. Di orta rê de leqayê hevdû hatin. Wexta leqayê hev hatin dibê bav got got ez ê xwe bi qurbana we kim xanimê zarokê me bira hema hûn sax bin bira mal tev hatibe xwarê heywan tev miribin bira agir gihîştibe xanî şewitîbe bes tu zarokê xwe sax. Jinikê zarokê jî gotin bavo elhemdulillah vê carê jî me te sax û selametî dî hema xanî hildiweşe çi dibe bira hemû qurbana te bo we elhemdulillah tu saxî. Bala xwe ew ha danekê ku kole destê xwe ha ji wan re li hevdû dixe û bû tîqetîqa wî bi wan keniya. Got kole malmîrato ev çi bû? Gola axê min ev ya nîv vir bû min kir. Hê vireka min maye. Got te diya min got tu li ba min sekinî. Her rojeka min ez ê qirîz derbas kim, ez ê bimirim, ez ê sekteyê li qelbê min bide. Rabû got ji ba min here bavo tu ji min re ne lazim î her ji xwe re kota diçî bixebite here. Ji wê dibên agir gihîşt mala derewînî kesî bawer nake. Selam û hurmetê xwe ji we her kesî re berê jî min got ê ku ez wan nas dikim û nakim. Kesê li min guhdarî dike îhtirama xwe, saygiya xwe, hurmeta xwe ji hemiya re dişînim, rê û rêz digirim ji temamê heval û hogir û xelqê xwe re. Şev baş bi xatirê we.